Şerefîn Şêxo, endezyarê beşê riya Şaredariya Kobanê. Em niha li ser rê Heleb in, rê ji bajêr derê riya Rotko, mefeqê Sirînê. Niha em dest me bi ferebînê rê kiriye, em tebeqete tesîs cayez dikin ji bo ferebînê wek em zanin va riya biryar pê derket bi 40 metro bê. Ji bo wek em zanin zehmê makîna pere hewadis çêdibin wek dibên sebî pêşerojê em nekevin şaşbîna û mecal hebe em rê fere bikin. Niha we qey wedî aliye dişixulin tebeqa tesîs em cayez dikin bo em hecer kilsî qasî tînin ji derdorî bi mentiqê û merhele merhele em dehel dikin taban ferş dibê dehel dibê tê avdan. Ji merhelokê derbasî merheloke din dibin. Niha em li hindî mefreqê sînaa ne, li vir kar dikin. Teqrîben me 3500 mîtro çêkiriye û va giştî niha merheleyekê 4600 mîtro ye. Li vir hindik mayî biqedê. Teqrîben 1100 mîtro mayî biqedê. Va riya em dikarin bên di îtar kar tê kirin di îtar tecmîl medxel Medînê de yanî vaya zeha û iyabê înara çêbibê arsîfê bin dar werin çandin. Niha di vi yanî em di vi mecarê de kar dikin. Astengî hinek em bên xetê tewettur hene. Xetê tewettur nêzî rê ne. Hin cîya xetê telefûnê em bên keble di ardî hene. Bêtirî wê qormet ê îlanatan e hinek resim hene li ser rê va hinek astengî ne. Riyê ji Kobanê heyanî mefreqê Sirînê va kêp 40 metro bê. Riyê ji Kobanê heyanî Çelebiyê kêp 3 metro bê. Ji riyê Kobanê Tel Abyad 3 metro. Riyê Kobanê derê Helenc derbazî Qişlê dibe dûwara digihîne Çelebiyê wa 3 metro. Kobanê Şêxler 3 metro. Kobanê Qinê 3 metro var rînan. Niha destpêkê van. Niha em tê de dişixulin va ye helinc dest yani beşeke hindik tê de em şixuliyan û ê derê qinê beşeke hindik em tê de şixuliyan va ê qinê nêzîk dem dest pê bikin derdor 7 kîlometre em ê niha tenfîz bikin merheleyê sêyemîn bi dû ê helincê re ê helincê merheleyê duyemîn 2600 metre em ê dest pê bikin dû va rêyê re. Tamam vam riya jî me got merahêlin va no merheleyekê 4600 metre em niha tê dişixulin. Merheleyên din hene demên pêş de.